Çegana me li Dihokê bi me re ye. Qudret spêde baş Qudret li Dihokê rewş çawa ye û herwiha girîngtirîn ew zanyariyên di rojê de ger ji me re rabigeyîn. Bele şiwan spêdeha jî baş bît. Biryara îro li parêzgeha Dihokê demjimêr 10 spêdê ji bar saxlemiya parêzgeha Dihokê ve heweka vaksîndanê ji bo zarûyên êk rojî heya 5 salî dest pê biket û Tê zanîn ku ev hewa jî dê bû di nava ew zarûyên awerayên di nava heykelan de li sînorê parêzgeha Dûkê jiyanê bi ser dikin dê di nava wan de dest pê kin. Belê şiwan di heyama 48 demjimêrên derbas bû der sînorê parêzgeha Dûkê neh bûyerên agirberbûnê hatine tomarkirin û ji li gorî ragihandina berevaniya bajarê Dûkê ji sedema van bûyerên agirberbûnê kesek birîndar bûye û her li sînorê qeza Amêdiyê jî Agir ber bûye aqarê gundê Mirêbka ji sedema vê bûyera agir ber bûnê jî bi dehan donemên erdî hatine sotin û dîsan zerer û ziyan jî bi bax û bîstanên welatiyan gehiştiye û ji sedema kartêkirina rewşa seqayê şevanên derbas bû jî de xêmên welat xêzanên aware û penaber li nava kempên Xankê û Dumîz de Barovê birîne lê ji layê tîmên bervaniya bajarê Dihukê ve û ji aliyên peywendîdar ve xemên wan hatine dirustkirin û dîsan rewşa jiyana wan asayî bûye ve. Belê şiwan eve bûn zanyarên me sinorê parêzgeha Dihukê. Belê Qudret.